Hikûmeta Serok Trump avakirina dîwarê di sinorê Meksîka û Amerîkayê de berdewam dike. Dîwar ne wekî ku Trump sozê dabû mezin e lê dîsa jî yê niha wê xurttir dibe. Serok Trump dibêje tevî ku Demokrat naxwazin jî wê diwar bê çêkirin. Em sînoran wekî ku berê nehatiye dîtin xurt diparêzin. Dema em dîwarê ava bikin ku niha avakirina wê zû pêş ve diçe, hiqûq siyasetê têk dibe. Me heta niha gelek tişt bi dest xistine û me gelekî doz jî qezenc kirine di van salên dawî de. Serok Trump got hikûmeta wî vê 118 dadverên federalî bînin li ser kar di hefteyên bê de, tê wateyê ku ew dixwaze pirsgirêka ewlehiya sinorê Başûrê Amerîkayî bi alîkariya dadê çareser bike ku ev demekê ye hikûmeta Trump dadgehên federalî tawanbar dike ji bo ku ev astengî derdixin ji bo pêşîgirtina koçberiya neyasayî de. Ez aciz dibim dema ku em rastî astengiyên dadê tên. Kengî ew hikûmet dixwaze tiştek bike li ser yasayê yan jî polîtîkayê ku em difikirin giring e bo kêşeyê, em tên astengkirin. Ew pir me aciz dike lê em ê dîsa berdewam bikin. Mark Morgan berpirsê ewlehiya sinor û gumrikê Amerîkayê ji rojnamevan re got hikûmeta Trump di stendina ewlehiya sinorê de pêş ketiye. Di meha heştan de hejmara koçberan 56% daket. Ku di meha pêncan de hejmara koçberan pir zêde bûbû û gihabû 144 hezaran. Morgan dibêje kêmbûna koçberan bi saya bi biryara hewldanên hikûmetê de çêbûye ku dixwaze ev pirsgirêkê di sinora Amerîka û Meksîkayê de çareser bike. Ev pesnê avakirina dîwarê kir û pirsên li ser fînanskirina dîwarê bê bersiv hişt. Weke karbidestê ewlehî û gumrikê ew ne xema min e. Ew tiştekî siyasî ye. Divê siyasetvan li ser wê bifikirin. Lê ez dikarim vêya bêjim. Her kîlometreya çêkirina dîwar ewlehiya welatê me baştir dike. Karê ewlehiya sinûr hêsantir dike. Ez dikarim vana bêjim. Endamên Partiya Demokrat li Kongresê de Serok Trump tawanbar dikin û dibêjin Trump pereyê leşkeriyê li ser avakirina dîwarekî pir biha û bê mana bi kar anî û ev jî ewlehiya Amerîkayê dixe metirsiyê.